ka kev nadêrin. Bavê te gelek ji me kuştine, wey bêbext, bêbext, bêbext. Malbata me û we li ber hevin bi tiving û şûr û dar û rext. Dijminahiya me dijmin kire axa, ma nebese, ta kengî wilo bin. Ji dest me derxistine ew tac û can û mal û dar û text. Serê xwe li min dihejînî, yanî gunehkar im ez. Berê xwe ji min digihêzî, yanî gunehkar im ez. Were em ka kevin nedêrin û guh nedin heçî çû. Bextiyarî çavnêrî me ye, ku pê pir bextiyar im ez. Ji bavê te re çi hatiye gotin, bêbextîne, bêbextîne tev. Ji diya te re çi hatiye gotin, dirûtine, dirûtine tev. Cobarên bêbextê li gundê me û we, dibin wek derya ku tev bigihên hev.